Şerbet, Şerbet Salih e. Ez xwe xelkê Wanê me, eşîret Mamxurê me. Em ji bo em bêjin çalakiyek me dest pê kir roja aşîtiya dinya me dest pê kir. Em çûn me got em ê çin dayikê aşîtiyê ne, em ê çin aşîtiyê dixwazin. Malesef Herêma Kurdistanê pêşmergêtan me re bûn engel. Gelek ser me kirin, gelek bi rêzî li hemberanê me qesê ne di rê gotin me. Ema me dîsa nekî berxwedana xwe berdewam kir. Çi awazî kirin me berxwedana xwe neberda, me dest pê kir. Û yanî wek dayikên me em dayikê aşîtê me aşîtê dixwast. Digot nexêr hûn çi ne? Digot em çi siyasetê nizanin ji bi derê herin û zix ser me kirin û bû saet 12 şevê carek din îsa me de girtin. Erebe înan din ber me gamê destpê hewa girê din. Em jî dayik bûn ku hekî însanetî defan hebo bizaniyana însan in bibînana însanetiya wan hebo em dayik bûn dayikam em dayikê aşîtiyê bûn me aşîtî dixwazin me neçûbû himberaniyan şer nekiribû me sadece digot em dayikê aşîtiyê ne ew zixter ser me ev tecrîte ser me rakin me ji bo tecrîtê em çûbûn ji bo aşîtiyê em çûbûn em ne ji bo şer çûbûn. Hema ji me re bûn engel. Gelek qesê nedrê ji me re gotin. Gelek bêrêzî himberanê me kirin. Deynandin hevalêt me. Yanî em dayîk bûn, şerm bû ku ji wan re gelek şerm e. Ew pêşmerge ji xweyî dayîkên xwe, xwişkên xwe, însanetî li defan hebû we li me nedikirin. Gelek bêrêzî himberanê me kirin. Em hîç wana baş nabînin. Em wana rixne dikin. Heqe ser wana ne ama heqê erkê Herêma Kurdistanê heye li Kurdiniya xwe xweyî derkeve. Dest ji vê Vê dijminatiyê berde dest û dest avêj biratiyê, aşitiyê, aşitiyê dixwazin, em aşitî ne, em ne însanekî wisa ne, em bêjin digotin ne axa hewa ye, ne wetanê hewa ye, çi bit axa Kurdistanê ye, me jî qesta axa Kurdistanê kiriye, me ne a dest avêtiye em milkê wî an warê wî an erdê wî an ewê wî, em kî derê bit mesela dagirkirî hebitin, em bêjin em hozir in jê re, her daîm jî em dayikê aşitiyê ne, em aşitiyê dixwazin, em Serketin ji her kesê re dixwazin. Em ne ji şexsekî tenê re dixwazin. Em ne ji bo xwe tenê dikin. Em ji bo însanê bindest bid, însanê bin zor û zilmê de bid, însanê tecrîd ser hebid, em wê tiştê dixwazin. Tecrîd ser me ye. Nê mesela ez bêjim ev e 58 roj e tecrîd ser me ye. Ev rê û rêbara ne ser me girtine. Dayikê me yê ducanî çend cara çûne zivirandine. Dayikê me yê ducanî mesela zarokê tan jiyana xwe dest dane. Dayikên me nexweş in zivirînin. Nexweşê me zivirînin. Em ji bo hindê çûbûn me jî got em dayîk in em ê çend belkî îhtirama xwe jî bigirin ya me jî bigirin vê riyê ser me rakin vê tecrîdê ser me rakin malesef ew jî me re nekirin hêj çendî çû zixtê xwe zêde kirin çend ew dikandara nehebûn ew baqala nehebûn ew di însanên me yê mesela gele însanên mexmûrê xwedan xêr hebûn ku destekê bidin me digotin wanan destekê nedin wana çi nehatine vê derê bila biçin mala xwe de rûnin amana bişin xwarinê çêkin îş yan ev e em çi siyasetê nizanin. Em çi siyaseta wan çi bila siyaseta xwe biçe nav xwe de bikin. Ev e axa Kurdistanê, axa Kurdistanê ji keskî re parvekirî nîne. Em jî daxwaza xwe Herêma Kurdistanê dikin ku dest ji wê qirêjê berdit, dest bi biratiyê bikit, aştîtiyê bikit. Em yanî silav û rêzê xwe jê re rê dikin ku hemberanê me baş derkevit. Ne ku em bêjin dayim gel dijmin rabit rûnê, dijmin e. Çima hekî dijmin nebo Wextê çûyîna wî de bayraqa xwe deyna nehêla bayraqa xwe na bayraqa Kurdistanê nehêla na wî de rabe. Çima ew bayraqa wî na xwe de diradikit. Çima ew wî dihewînit wî re silavê dikit wî re dayînstandinê dikitin. Bayraqek bire na wî de Baxçelî got eve çi rezalet e te bayraqa Kurdistanê anîye na min de danaye. Eke zanîba eke biz bila bizanit hembeyanê wî jî dijmin e. Ew ji bo ticareta xwe ji bo xwe çexişa xwe ji bo Ew ê xwe ew dibêjitin tu birayê min î. Ew hêj wê re nabe dost. Ew eynî wekî me dost dijminê wî ye jî ne ku yê me tenê ye. Ji bes bila ti mifeata xwe ji Iraqê newergirtin ka ca dê dijminetî wê re kit an nakitin. Em daxwaza xwe ji Herêma Kurdistanê dikin vê tecrîdê ser miletê Kurd raket û biratiyê bikit, aşitiyê bikit. Em aşitixwaz in, em xêrxwaz in, em her kesekî re kî derê dagir bikitin axa Kurdistanê înşallah em destek çîne jê re, em yê aşitiyê ne û em wê tiştê dixwazin. Em tiştekî dî naxwazin. Ev dayikên me li wê derê ev e tam 11 roja li wê derê ne. Însanekî nayê yanî heç ku me nedîtî dibînin, dibên çinî ne yê ji xwe re hatine wê derê. Li wê derê çi dikin? Herin mala xwe de rû nexwarê amanê xwe bijin, keda xwe bikin. Em çi siyasetê nizanin, hûn hatine vê derê çi? Yanî wisa ji me re dibêjin, nahêlin însanî ser me re bêt biçin. Dayikê me çend cara ji me re xwarin wînandine, ji me re seredana me bên. Em nexweş bûn, ez xwe ne şexsiyeta xwe nexweş bûm. Dixtor hat ku sera min bidit, dixtorê me zivirandin, nehêlan sera me dana me bikin, nahêlin însanê me sera me bidit, nahêlin êk însan gel me baxivit. Daxwazê me çi ne, daxwazê xwe em bikin, hîç me re dayînstandin nakin. Werin pirsiyara me bikin bêjin daxwaza hewe çi ye ku em daxwaza xwe bêjin em vê tercîdê bêjin hewe hûn bizanin tercîda me xweyî derke em vê tercîdê ser xwe qebûl nakin ev tercîda ser me em vê tercîdê dixwazin. Hîç însanek nehatiye pirsiyarek ji me nekiriye negotiye daxwaza hewe çi ye hûn çi dixwazin ew tişte bo me nekirin sadece digotin me herin mala xwe de rûne xwarê tiştek dî ji me re nekirin yanî daxwaza me ev e li herêma Kurdistanê Hemî kesê xwe xweyî derkevit, însanê xwe xweyî derkevit, bangaziya xwe li hemî miletê Kurd didin, her kesî tercîdê xweyî derkevit, bijî Serok Apo, bimirit îxanet, bimirit îxanek, bijî Serok Apo.